Li gorî peyamnerên AFP roja Yekşemê li bajarê Qamişloyê bakurê rojhilata Sûriyê bi dehan Kurd ji bo protestkirina leşkerkirina keçên xwe yê temenbiçûk nav refên hêzên Kurdî û ji bo şermezarkirina li dijî tiştê ku ew dibêjin mecbûrkirina bi darê zorê xwepêşindanek li ber avahiya Netewên Yekbûyî li bajarê Qamişloyê li dar xistin. Nêzîkî sîh kes kom bûn û pankert bilind kirin ku banga pêwîstiya vegerandina keçên xwe dikin. Piştî raporên ku dibêjin hejmarek keç hatine leşkerkirin hinek ji wan bi destê zorê ne. Li gorî raporteke Netewên Yekbûyî îsal zêdetir ji 400 zarokan di navbera salên 2018 û 2020 de li nav hêzên bi navê Yekîneyên Parastina Gel û hêzên girêdayî wê de hatine leşkerkirin. Pêwîst e ku bê gotin ku Yekîneyên Parastina Gel YPG roleke sereke di têkbirina rêxistina bi navê Dewleta Îslamî di Sûriyê de lîst û wan Di demeke dirêj de pesna rola jinên di nav rêzên xwe de dane. Welatiyê bi navê Silêman Nûrî Namen ê 51 salî li yek ji girtîgehên çekdarên Artêşa Niştimanî ya Artêşa Tirk a dagirker li gundewarê Bakurê Helebê di bin îşkenceyê de jiyana xwe ji dest da. Efrînpost bi peywendiya xizmekî Silêman Nûrî re li bajarê Efrînê agahî bi dest xistin ku ev sê sal in li pey hev rastî îşkenceya derûnî û laşî di hundirê zindana Er-Raî ya navdar de hatiye kirin. Jêderê nîzîk amaje bi wê yekê jî kir ku çekdarên Artêşa Niştimanî roja 27 vê mehê nûçeya şehadeto wî gihîşte wan û ew li bendê termê wî ne da ku li gundê Bozkiyê yê li navçeya Cindirêsê bispêrin axê. Wî bal kişand ser wê yekê ku şehîd di sala 2018 de di êrîşa artêşa Tirk a dagirker û çekdarên artêşa niştimanî ser bajarê Efrînê guman kirin ku ew şehîd bûye. Lê piştî ewqas dem hate diyarkirin ku ew di zindana Er-Raî de ye û bi tawana danûstandina bi rêveberiya xwe ser aberê li Efrînê hatiye girtin. أنا زوجته لسليمان نعمان من قرية بوزيكي من 2018 من دخل الأتراك اعتقل من 3 سنين ومن آثار التعذيب والضرب توفى اليوم، طبعا من امبارحة، واليوم دا ياخذوا جنازته من مشفى الراعي دا يطلعوه على ضيعته. وعنده أربع أولاد، صبي وثلاث بنات، وكان يشتغل بعفرين. مكتب الدفاع بالدرجة الأولى مسؤول عن صياغة القوانين والأنظمة التي تنظم عمل المؤسسات العسكرية في الإدارة الذاتية. Hevserokê Nivîsgeha Parastinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Zêdan El-Asî destnîşan kir ku nivîsgeh ji amadekirina qanûnên ku karê saziyên leşkerî bi rêk û pêk dike berpirsyar e. Wî got, Me gelek yasa guhertin, wek yaseya erka xweparastinê û rêziknameyên Hêzên Sûriye Demokrat û em sîstema navxweyî ya nivîsgehên berevaniyê di rêveberiya xweser û sivîl de ji nû ve xêz kir ji bo başkirina kar. Herwiha li ser zehmetiyên ku ji ber şerê ragihandina Tirkiyê ku hewl dide projeya rêveberiya xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê têk bibe ku gotegotan belav dike û hewl dide aloziyan derxîne di nav gel de, lê hêzên leşkerî yên herêmên rêveberiya xweser bi rêxistin û amade ne ku her êrîşekê bişkîne. Hêzên Pêşmerge êrîşeke nû ya endamên DAIŞ'ê li devera Kifirî ya ser bi rêveberiya Germiyan a Herêma Kurdistanê pûç kirin. Wezareta Pêşmerge di daxuyaniyekê de ragihand, li demjimêr 10:18 xulekan bi şev, terorîstên DAIŞ'ê êrîşeke tirsonek li ser xaleke pasevanên hêzên Pêşmerge li devera Çalak a Firqeya Sêyem a Lîwaya 17 a li Herêma Kifirî kirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye, Hêzên Pêşmerge bi mêrxwazî û qehremanî bersiva êrîşan dan, li dûv terorîstên DAIŞ'ê dan û niha rewş di bin kontrola hêzên Pêşmerge de ye û berdewam li pey wan terorîstan e. Roja Şemiya borî, 27 11 2021 jî di encama êrîşa çekdarên DAIŞ'ê li ser devera Kolgo ya ser bi Kermiyanê pênc pêşmerge şehîd bûn. û çar jî birîndar bûn. Derbarê hûrgiliyên êrîşa roja Şemiyê, fermandarê Lîwaya Pêncê ya Pêşmerge Lîwa Merîwan Azad ragihand ku tam di demjimêr 22 û 15 xulekan de çekdarên DAIŞ'ê êrîşî hêzên Pêşmerge kirin û di encamê de birîndarbûna çar pêşmergeyan û teqandina teqemenî di nav otomobîleke wan de bû. Peyamnêrê Rûdawê îro Yekşemê 28 11 2021ê ragihand ku pênc endamên şehîd bûne di nava otomobîla ku teqemenî tê de hatiye teqandin bûne û got ku endamên rêxistinê piştî teqîna otomobîlê ber bi otomobîlê ve çûne û leşkereke birîndar kuştin. Derbarê nasnameya qurbaniyan de jî peyamnêrê Rûdawê got ku hemû ji xelkên devera Şehrezorê ne.